Binerin opozisyona ku em bijin yê herî xurt yek jê Meral Xanim e. Meral Xanim Kurdistan nas nake. Yekê ku dibêje ev dera Kurdistan e, hê Meral Xanim nebûyî îktidar tê te binçavkirin. Gelo tu bibî îktidar wê tê çi bi serê Kurdan bikî? Ji bona vî bonê lazim e ku em em Kurd li her çarpeşe Kurdistan hêşyar bin ku Mixabin ew xwişk û biratiya me qebûl nakin. Ew me weka xwe nabînin. Ji bona wê yekê lazim e ku em em li koka xwe bizivirin. Em li koka xwe xwedî derbikevin. Koka me Kurdistanî ye. Koka me Kurdistanî ye û Kurdistan jî Neçar e. Kurdistan yek e. Ew sînorê ke hatine danîn ji bav û kalê me nepirsîn. Ji me jî nepirsîn. Lê îro, îro lazim e ke em Kurdistan di dilê xwe de, di paxila xwe de binixêfin. Di hişmendiya xwe de binixêfin. Ku em Kurdistan têkin paxila xwe, ku em Kurdistan têkin dilê xwe, ku em Kurdistan têkin mejiyê xwe, fena ew biraderê me yê ku kirî, fena kek Cemîl ku ku em wakino bikin, em giş wakino bikin, bi bîr û bawer bin tu dagirker netiwane Kurdistan tune bike. Hetanî yek Kurdekî hebe û hetanî dilê yek Kurdekî hebe Kurdistan wê di wir de bijî. Û bi bi îzn û qeweta xwe da, bi tifaqê, bi xebatê wê mayînde jî bibe.